وزیر درve Türkiye Hakan Fidan şvedî û heta niha jî li Herêma Kurdistanê ye bû sê armanc sê dûseyên sereke: bazirganî, aborî û ewlehî. Axiftina wî ya balkêş di konferansê rojnamevanî li kêleka Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev bû. Gotî di qonaxên sext û dijwar da hewlêr, aram û seqamgîr bûye çav navçeyên diyên Iraqê. Bû berdewamiya vê emn û aramiyê li hewlêra paytextê Herêma Kurdistanê ji destê Tirkiye tê dê bikin û amadeyê hemû cûre harîkariyekê ne. Zêdetir li ser vê mijarê û hatina Wezîrê Derve yê Tirkiye û li kêleka wî Wezîrê Wizeyê Tirkiye ku şandekî Iraqê jî çend roj bûn li Tirkiye lê negihiştina rêkeftinê, negihiştina xalekê hevpar lê ser dûbare hinardekirina nafta Herêma Kurdistanê birêya benderê Ceyhan ji bo hemû cîhanê. Ev jî yek ji mijarên sereke bû di navbera Hakan Fidan û şandên cuda yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê û serokatiyê jî hatiye behs kirin. Ji hêjayê Serokê Komaleya Hevpeymaniya Civakî Mehmûd Şimşek ji Diyarbekirê dipirsim. Hêjaya Mehmûd gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Giringiya Herêma Kurdistanê ji bo Tirkiye di van her sê mijaran da emn û ewlehî, aborî, bazirganî çi ye gelo? Belê, roj baş, silav û rêz ji hemû. Ev ziyaret, ev hatin îro gor îro nûjen de lê gor me li Herêma Kurdistanê heyeta ji Tirkiyeyê hatiye ne tiştekî nû ye. Destbiraktiya gelan hezar sale Kurd û Tirkiye bi biratî bi hev re jiyana xwe dom kirine. Îro li ser siyasetê, li ser eboriyê, li ser wekeviyê, li ser cîraniyê ev ziyaret ji bo her du hêla tiştekî nû ye. Em dikarin bêjin ku Türkiye di rojhilata navîn li çiqas bi ewlewî li Sûriye binere nikare Kurdê wira ji bîr bike. Çiqa li Iraqê binere bi ewleyî nikare Kurdê Iraqê ji bîr bike. Em karin bêjin li İranê jî çiqa bi ewleyî bi bir bîne Kurdê dostaniya destbiraktiya Kurdê wira van her du dewleta jî lê hêjayê Şimşek rastiyek heye li ortê li ser gotinên heweyên berês. Hûn dibêjin çiqa digel paytextên van welatên henê biratiyê bike, hemahengiyê bike nikare Kurdên wan ji bîr bike. Lê em dibînin hesabên Tirkiye digel Kurdên weke tu dibêjî Kurdên Iraqê, Kurdên Sûriyeyê bi taybet ji hev cuda ye ne heman hesabin. Yek ji armancên seredana Hakan Fidan jî ji bo Iraq û Herêma Kurdistanê emniyet bû. Rûbirûbûna grupên ku ew jî xwe dibînin bi taybetî PKK bû li ser sinûran û hemahengî li ser vê armancê. Bi re'ya te emn û ewlehiya Herêma Kurdistanê ji bo Tirkiye heta çendê giring ye û Tirkiye amadey çi ye? Çi bike ji bo parastina vê emniyetê? Türkiye destbiraktiya xwe bi rabûn û rûniştina xwe, bi eboriya xwe, bi siyaseta xwe, bi siyaseta wekhevî cîranî, siyasetek cîraniya ku hev naskirin, rabûn û rûniştina xwe, danû sendina xwe, çûnû hatina xwe li ser eboriyê tiştekî nû gavekî nû bavêje. Ev gav çi ye? Em dikarin bêjin ku li Herêma Kurdistanê eborî û demokrasî çiqa sikûnetî ewlewî çiqa durust be, giring be ji bo Tirkiyeyê jî ji bo Kurdistana Herêma Kurdistanê jî tiştekî nû ye. Çûnû hatin seyr û sefer rabûn û rûniştin mirov dikare bêje ku di nava du mirova da jî
دناوا گروبکی دجی دناوا گلان دجی شور مشیر سنته ایرو وزیر درve Hakan Fidan و حواله خو گرکو هاتنه Bağdat'ı hatine hevleri ev tişteki gaveki nujende gaveki demokrasiye ve keviye evliya gelane evya emdkarın bejin ku jibo Türkiye'yi tişteku ne dürüst be jibo hevleri ji bila ne dürüst be evya ku karibin jehevra bejin tişteki başı. Tamam. هجای شمشک تو دزانی بتایبتی دوان دمن داویه دا جالیه حکومت عراق و بتایبتی دادگاه فدرال و گلک بریارن لدجی قواره استاتیو هرما کردستان دهنه دان آیا ترکیه دکاره چاوه هاری کار به دیگل هرما کردستان حتی کو زیادتر مافین دستوری و یاسایین و استاتویه یا دستوری و یاسایی نهنه بن پیکرن دکاره رولا که وها بگیره یانجی امکانته ده جهلا ایرانه و اف هولین هنه اف خواستکه هنه بهتا آستان کرن انا عراق قاسی از دنگچو لی قاسی من فهم کر از برسیوا بدم بله ادکارم وی بیجم Irak çuqa bi serxwebûne ki xwe bibîne dewlet ki xwe bibîne bê siyaseta Îranê nikare rabûn û rûniştina xwe eboriya xwe siyaseta xwe dom bike. Yani Irakekî bê Îranî ne mümkün e. Îro gere siyaseta Îranê siyaseta serdesti Irak'e. Çava emdkarım bejin ku siyaseta Suriye çava ku serdesti bindesti Rusya'ya evan tiştana nebseri xuna. Le Türkiye dikare juanra hevalti ki reberi ki nu liser demokrasiye, liser aboriye, liser tendürüstüye, liser turizme, li Irak'e, li Herema Kurdistan'e gavin nu baveje behra. هجای شمشک از نزانم حتی چه قاسی هون شارزای وان کشیان پرزگریکانه این کو به بردوامی عراق جبو هرما کردستانی چید کرد لیا پرسیار اویا یعنی اف کشین هنین به بردوامی چید کرد بن پیکرنا دستور و یاسای انایاسای در حقی مافین دستورین خلکی هرما کردستانی بچوکرن استاتیو هرما کردستانی جالیه دستحالات عراقی و Türkiye çawa dibîne, çawa dinirxîne. Aya gelo ev seredane dihête wê wateyê ku Türkiye dikare di hind hêlan da bi taybetî bazirganî, aborî û emn û ewlehiyê digel Herêma Kurdistanê dest bidene nav destê hev û bikaribin ev hêza ku Iraq dixwaze bi her awayekî ji Kurdan bistîne û vê statûyê biçîk bike dîsa vegerîne? İmkan tê daye gelo? Siyaset jî danû sendine. siyaset jî menfaete mafê hêla dikî ca hêlê dabe herkes li ser xwe dikişîne wî mafî semedî wî em dikarin bêjin ku Türkiye îro PKK dike sebeb dike armanc dibêje ku heya li nava Türkiye'yê heya li nava Iraqê PKK hebe ez herim sinora nas nakim ez herim werim bo ewleyiya xwe semedî wî eborî jî paşta dikeve biratî jî paşta dikeve wekevî jî paşta dikeve mafê mirovan paşta dikeve başa hali ser vê bi kurtasî ji kerema xwe hêjayê şîmşek pirsekek ku her kurdek imkan tê daye meraq bike bersiva wê gelek caran lê ser astên cuda li Bakurê Kurdistanê bi taybetî li ser medyayê dihêta behezkirin
باجبونا پەیوەندیên di navbera Hewlêr û Enqereyê li ser hesabê Kurdên Bakur e. Şirovaya hewe çi ye gelo ji bo vê armancê? Bi taybetî meseleya din wicûda PKK li çiya û dûlon halên Herêma Kurdistanê. Heta çendê hêcetê dene artêşa Tirkiye operasyonên xwe yên berfireh pêk bîne, ji heleke din qereqûlên mayînde dane. Tu bû vê yekê çi dibêjî gelo? Bi Kurtasî şikere. Evlehî carna eboriye, evlehî carna tenduristiye, evlehî carna rêçe, xaçe rêçe. Yani tu nikarî bêjî li Herêma Kurdistanê evdê çi bibe Tirkiyeyê têkiliya xwe bi Hewlêrê bi biraktî wekhevî bike. Em dikarin bêjin ku li Herêma Kurdistanê ya Erbil û Ankara wextê ku dest biraktî li hev rabin, li hev rûnin li îro hêzekî çekdarî hem ji Amerîkayê hem ji İranê hinek pişt girtina wan heye. Semedî wî Îrak hebûn û tunebûna xwe daye ser pişta İranê. Yani paşmerê Iraqê îro İran e. Em semedî wî Türkiye ger ku ji bo sübehiya xwe ji bo zanibe ku di Iraqê çi dike çi bike gere Erbilê yani Hewlêrê ji bîr neke destê Erbilê ji destê xwe neqetîne. Semedî wî yani bu mefam kiran ku hûn dibêjin senedê Tirkiye li Iraqê Herêma Kurdistanê ye dikare bi rêya Herêma Kurdistanê wicûda xwe xurt bike û li vê derê hebe eger ne siyaset li Iraqê ne di destê Iraqiyan de belku di destê Îranê de. Bi wî rengî min ji hewafam kir hêjaya Mehmûd Şîmişek serokê Komaleya Hevpeymaniya Civakî ji Amedê gelek spas. Zor spas, êvar baş.